hûn dizanin gelek grûpên çekdar yên tundrew yên îslamî yên nesûrî yên Sûrî hene ku gelek ciwan li herêma Efrînê ne beşekî mezin ji wan çekdaran xweştirkan zêdetir Türk dibînin. Piştgiriya Tirkiye ji wan re diçe, Tirk nan didin wan, Tirkiye xwarinê dide wan, sîlahan dide wan, hemû tiştê ku bixwazin Tirkiye daye wan. Gelek ji wan çekdaran xwe bûne hemwelatiyên Tirkiye jî weke nimûne ji xwe re lê temaşe bikin. Mesela fermandarê giştiye çekdarên Sultan Murad ku Sultan Murad grûpeke opozisyona Sûriye û ser bi Tirkiye ve ye li ser Twitter'a xwe wî fermandarê giştî çi nivîsandiye dibêje eger Sûriyê ji Esed were rizgarkirin ew ê Sûriyê bikin beşek ji welatên ku bi Tirkî diaxivin. Yani wê bibe beşek ji wan welatên Tirk ziman. Fermandarê Sultan Murad navê wî Fehîm İsa ye di Twitter'a xwe de dibêje rola zimanê Tirkî li welatên ku bi Tirkî diaxivin gelekî giring e wê rolê jî pîroz dike. Grupa Sultan Murad ji Türkmenên Sûrî pêk tê ji aliyê Tirkiye ve hatiye ava kirin li Efrînê sûcdarê gelek binpêkirinên mafên mirovan e. Beşeke ji opozisyona Sûrî û di nava artêşa niştimaniya Sûrî de jî cih digire. Ew grup di sala 2013 da hatiye ava kirin îdeolojiya wê jî Osmaniye, İslamiye û nijadperestiya Tirkî diparêze.